Dem baş xwendekarên hêja, xwendekarê me ê amadayî yek. Di beşê beşê çara de di wana yekê ya destpêka beşê çara em ê îro wana xwe bidine şîrove şîrove bikin. Wana me ser qata gazê ye. Qata gazê weke hûn zanin qatên ku ser ser wê cîhanê wekî dî jî cîhanê dorpêçe dikin. Ew qat weke qata biyosfîr, weke qata lîtosfîr, weke qata hîdrosfîr, weke qata atmosfîr. Atmosfîr qata gazê em ê îro ji wer şîrove bikin destpêka qatên gazê de heya ku bigihêne avhewayê. Di beşê çara de di wana destpêkê de ya di beşê çara ser qata gazê. Qata gazê weke hûn zanin der ser rûyê cîhana me û weke dibêjê weke qatekê derdorî rûyê cîhanê ye. Ew qat destpêka ser rûyê erdê dikin heya got gihê dawiya fezayê. Gelkî girîngiya vê qatê heye der ji ber ino em bêjin ev qat qata tevgerî tê de ye, qata go avhewa tê de û wekî dî jî ew baranên go ser wê erdê dibarin ji vê qatê tên û ev qata go gelkî girîngiyayê hey go cîhana me diparêzê çi ji aliyê çi ji aliyê wekî dibêjê şolika wekî dî jî Her kevirên ezmanî ku berê xwe dine cîhanê, wekî dî jî ew baranên û şiliyên ku dibarin ser wê erdê gelkî girîngiya îna kê vî alî heye. Destpêka wana me de qata gazê û taybetmendiyên wê. Cîhana me ji gazên cûr bi cûr pêk hatiye, ji aliyê komên hewayê ve hatiye dorpêçekirin. Ji vê qata hewayê re qata atmosfîr jê digotin. Ev qata hewayê, qata hewayê ya ku destpêka rûyê cîhanê heya gotgihê û dawiya fezayê, qata atmosfîr jê tê gotin. Cêderê û biyûrên hewayê yên ku di qata gazê de pêk tên weke roka, rok û belabûna germahiyê û dewsîn û şilî û baran û bûyerên bayên li ser rûerdê û anrêja rokê diyar dike. Weke hûn zanin ke germahî, germahiya ku berê xwe didê rûyê erdê li vê qata atmosfîrê derbas dike û berê xwe didê rûyê erdê. Ev germahî gelkî weke dibêje ew hîmanekî sereke ye ji hîmanên avhewayê ku li bendorê rû erdê dike wekî dî jî bendorên hîmanê dî jî dike weke ba, weke dewsîn, weke şilî, weke hêwî, weke têrbûn ev ev hîmanên ku bendorê li wan dike. Girmahî girîng e û gelkî sereke ye ji bo va hîmanên din. Di encamên vê de belabûnên di ser li ser rûyê erdê ser rûyê erdê avhewayê cûr bi cûr pêk tên. Ji bo mijara avhewayê pişt re were têgihiştin pişt e ku destpêka wateya girîngiya qata gazê de destpêka diwana xwe de em ê em ê qatên atmosfîrê yek bi yek cûr şîrove bikin û çi girîngiya her qatekê heye. Wekî dî jî çi gazên ku di hundirê va qata de, wekî dî jî her qatek çi girîngiyeke wê heye û girîngiya qata atmosferî bi giştî. Destpêka em dikarin em dikevin hundirê qata gazê de. Di qata gazê de çend cûreyên gazên ê hene. Cûreyên gazên ê sereke ê ku di hundirê qata gazê de du cûre ne, oksîjen wekî dî jî azot û nîtrojen, azot ev her du gazên sereke ne. Gaza oksîjen ê ku 21% ye û gaza azot ê ku 78% di gazên sereke ê ku ev her du gaz nayêne guhertin ser di hundirê qata atmosfîrê de ser wê erdê. Weke ji bo bûyerên avhewayê ev gazên girîng in, gazên ku nirxa wan naguherin wekî dî jî û gazên ku têne guhertin wekî dî jî gazên ku timî nayêne dîtin. Sê cûreyên gaza hene di qata atmosferê de, weke dibêjê qatên ku têne guhertin û qatên nayêne guhertin û gazên ku gazên ku têne guhertin û gazên nayêne guhertin û gazên ku nayêne dîtin di hundirê qata atmosfer de. Gazên her temî têne dîtin û rêjeya wan nayê guhertin, mînak weke çi? Weke gaza azot 78% ye û gaza oksîjen 21% ye. Ev her du gazên sereke ne. Hin gazên din jî mîna argon, wekî dî jî nîyon, wekî dî jî helyûm, hilma avê û wekî dî jî oksîdê karbon ev nakê. Ev her sê gazên ku rêjeya wan digihê 1%, ev gazên ku nirxên Nirxê wan jî ji rêjeya wan têne guhertin. Ev gaz ê ku têne guhertin weke hilma avê, weke îyon, weke oksîd karbon, CO2, ev gazên ku têne guhertin 1% ji gazên atmosferê ne. Hilma avê û ozonê ne ev gazên ku têne guhertin û gazên ku nirxên wan pir kêm in û her timî nayêne dîtin weke gazên çi? Gazên ozon û rêjeya navîn ya karbonsîd weke dibîjin nêzîkî 0.040 ev nakê nayê dîtin û wekî dibîjî ji bo ku Ev gaz ev gaz giringiya wan nake aliyê weke ev gaz giringiya wan nake ji aliyê fotosentez pêk tên pêwîstiya wan nake ji van gazan heye ji ber ku karbonoksid ev nake xwedî taybetmendiyeke mehdana û veşartinê ye veşartina tîrêjên rokê ye di qata gazê de xwedî rasteke giring e û dema ku nirxê xwe nirxê xwe pir dibe germahiya hewayê bilind dibe. Ev ev qatê ku me ji wir behs kirin her sê cureyên wanakî gazên ku têne guhertin û gazên ku nayên guhertin û gazên ku temî nayêne dîtin. Her qa her gazek girîngiyeke wînakê heye. Bes gazên sereke ê me çi ne? Ozon, oksîjen. Ozon, oksîjen. Ozon 78 sedî, wekî dî jî oksîjen 21 sedî tê xuyakirin. Li gorî wana ku ji wir tê dîtin weke Gaza oksîjen 21 sedî ye û wekî dî jî gaza ozot, azot, ji 78 sedî ye û hin gazên dîn yek sedî weke me jor behs kirî oksîd karbon, wekî dî jî hilma avê, wekî dî jî onyon û argon wanakê ev gazên ku yek sedî ne. Ev weke dibêje şîrovekirina ser gazên ku di qata atmosfîr de û rêjeya herî mezin di va gaza de di qata destpêkê de ye ya troposfîr de ye. Ew çiqas di cor ve diçe, ev gaz nema têne xuyakirin, heta got dihê dawiya fezayê gaz nema di hundirê de xwe dimînin, yan weke hidrojen, helyum, gazên ku têne xuyakirin weke di hundirê fezayê de. Em ê destpêka em ê em ê destpêka wê demê jî bijin, di qata gazê de jî yek ji gazên ku bûyerên hewayê de rasteke girîng dileyîzê, Weke hilma avê û nirxê hilma avê jî qata gazê di tê guhertin. Ev hilma avê gorî ser qata troposfîr de hilma avê di qata destpêkê de tenê heye. Em bêjin ya herî zêde pileyê herî zêde qata destpêkê de ya troposfîr de ye. Tê guhertin ser wê erdê li gorî herêmên û gorîn groverên pehnayê gorî groverên têne xuyakirin zêdebûna înakê kêmbûna înakê. Li cihên ku hewa wan hînik bê wek em bêjin ber berava, wekî dî jî em bêjin do sê sedî, wekî dî jî çemsera hilma hilma û tîrbûna avê li vê dekê kêm e, 0.25 sedî li vê dekê li çemsera tê xuyakirin. Bandora hilma avê ya li ser bûyerên avhewayê pir tê dîtin ji ber hebûna wê erd pir germ bê wekî dî jî pir serd bê. Hilma avê tê xuyakirin deverên herî pir sar wekî dî jî deverên her pir germ. Weke çemsera sermahiya zêde wekî dî jî ser xeta nav qatberê germahiya zêde. Ev her du têne xuyakirin ber çavan. Çiqas berê xwe didê her du çemsera li vê dekê pileya germahiyê kêm bê, ew jî bi girêdayî ye bi hilma avê ve. Em ê li vê dê di hêman demê de dibe sedemên ku germahiya zû bi hesanî dîsa vegerê fezayê, atmosfîr, li derdora cîhanê rasteke û parastina û rêkûpêkiya dilîzê tîrêjên ku ji rokê tên vedidin û belav dibin. Ev tîrêjên ku ji rokê tên, weke hûn zanin ser em ê ser xeta navqetberê ev tîrêjên ku tîk têne ser navqetberê weke dî jî belav dibin di her du çemsera ve kê çiqas dûrî her du di navqetberê aliyê bakur û başûr ve dibe jî vê dekê pileya germahiyê û tîrêjên wê nakê kêm bê û wê dê jî hilma avê jî kêm bê. Em ê derbasî destpêka qatên qatên gazê bin. Li vê dekê em dikarin berî wê nake em sûdna ji va gazên ku niha me ji we re şîrove kirî, sûdên ku jê têne xuyakirin, her gazek û sûdê ku têne jê xuyakirin. Sûdên gazan qata gazê di nîtrojen. Nîtrojen ji bo şînbûna û şînatiyên pişt e. Nîtrojen ji bo çi? Ji bo şînbûn û şînatiyan pişt e. Wekî dî jî oksîjen ji bo jiyana û genwarên pêwîst e yanî ji bo zindiya wan ke pêwîst e. Li vê dekê karbonoksid, vê dekê CO2 ji bo fotosentez şînatiya pêwîst e. Ev jî ji bo terkîba fotosentez ew jî pûç de. Gaza ozon O3, gaza ozon O3 nehêlin tirêjên rokê yên bi ziyan bigihêne ser wê erdê û parastina rûerdê dike. Wekî dî jî em bêjin hilma avê, weke me gotî hilma avê wekî dî jî girîngbûna nake ji bo çi? Ji bo çêkirina ewran û baranên û şiliyên ku ser wa erdê dibarin ew jî pêwîstiya nake heye. Toz ew jî ji bo turbûna ku di hilma avê de çêdibe, turbûna ku çêdibe, turbûn û hilma weke dibêje alîkarî pêr dike ku ewrên werin çêkirin. Li vê dekê ev sûdên ku ji gazên qata gazê tên weke me behs kirî ji we re her gazek û sûdkirina jê tê xwestin. Em ê li vê de derbas bin parçeyên qata gazê ya atmosfîr. Destpêka yê de em dikarin bêjin ev qata gazê goka zemînê dorpêçe dike, derdorî cîhanê dorpêçe dike. Ji ser rûyê erdê zemînê heya belehiya ezmanî ya ku bigihê fezayê em bêjin 10,000 kîlometr derbas dike yanî sînor rê nake 10,000 kîlometr vê dekê bûyerên nima têne xuyakirin û taybetmendiyên parçên wê li jêr ber bi jor ve cuda ne. Qata atmosfîr ne weke qata stratosfîr e ya stratosfîr ne weke troposfîr e wekî dî jî ne ya egzîsfîr e. Her qatek taybetmendiyên wênekê ê sereke hene têne xuyakirin di hundirê va qata de. Li gorî ev wana ku ji wer tê diyar li vê dekê qata gazên weke troposfîr, stratosfîr, mîkzosfîr û termosfîr û egzosfîr û her qatek wanakê jî girîngiyeke wênakê û taybetmendiyên wênakê têne xuyakirin. Destpêka qatên atmosfîr de, destpêka wê de qata troposfîr. Qata troposfîr ew qata troposfîr jêr tê gotin qata tevgerî. Ew qata ku avhewa tê re tê de xuyakirin. Ew qe boyerên avhewayê di hundirê vê qatê de têne xuyakirin. Ev qat destpêka rû erdê heya tu bigihê 16 kîlometr ev ne sînorê wê nake. Sînorê nake ji ser rûyê erdê li gorî asta derya heya tu got bigihê 16 kîlometr ev sînorê nake. Li vê de ev qat tê xuyakirin li neqeba çemserê wekî dijî navqatberê de ev stûrbûna înakê çemserê ne weke navqatberê ye. Şeş, Em bêjin destpêka înakê parçeyên parçeyên qata gazê weke me ji wir behs kirî parçeyên qata gazê ê sereke ev in trobosfîr, stratosfîr, mîkzosfîr, tromosfîr wekî dijî egzosfîr qata ozonê jî dikeve navbera her du qatên Navbera mîzosfîr de we jî cih digire û trobopoz ew jî jorî trobosfîr ve cih digire. Qata trobosfîr qata tevgerî ye. Trobosfîr parçeya qata gazê ya herî jêr e, ya herî jêr e, ser wê erdê ye. Wekî dî jî stûrahiya wê nake li nav qatberê 16 kîlometre û li çemserê 6 kîlometre. Sedemê wê çi ye? Sedemê nake erdkêş e. Ew erdkêş e. Şer erdkêşa gol cem qa çemserê bi zêde zêdebûna wekî dî jî cem nav qatberê kêm dibê. Çiqas berê xwe didê çemserê wê dekê erdkêş erdkêş zêde dibê. Li vê dekê em gorî sedemên vê cudahiyê di stûrahiyê de wê de ji ber erdkêş li nav qatberê û çemserê erdkêş li çemserê jî û navqetberê li çemserê ji navqetberê em bêjin pirtir e. Li çemserê ji navqetberê pirtir e. Erdkêş û cazîbiye li vê dekê ji çemserê ji navqetberê li çemserê erdkêşa wê nakê ji navqetberê pirtir e. Tevgera cîhanê û belavbûna hewayê li derdorî wê rewşeke derdikeve holê. Tevgera çi? Tevgera cîhanê û belavbûna hewayê li derdorî wê rewşeke derdikeve. Ev tixûbên trobosfîr ji rûerdê dest pê dike heya ku digihê 16 kîlometr. Li vê dê ev qata trobosfîr weke me ji wer gotî ser wê erdê heya ku digihê 16 kîlometr navqetberê û çemserê stûrahiya wan nake ne wek hev e. Weke me gotî navqetberê 16 û çemserê 6 kîlometre ye. Wekî dî jî ev qata tevgerê ya ku ya ku avhewayê ne avhewa di hundirê vê qatê xuya kirin. Wekî dî Qata trobosfîr, bûyerên hewayê yên ku avhewa bendor dikin di vê parçeya qata gezê de ne. Bûyerên hewayê, germahî, dewsîn, ba, şilî, hewî, tirbûn ev bûyerên ku di hundirê vê qatê de ê avhewayê di hundirê vê qatê de ne. Ji ber ku piraniya hilma avê ji 75 sedî hilma avê di hundirê vê qata trobosfîr de ye. 75 sedî. Hilma avê di hundirê vê qatê de ye. Gazên di vê qatê de di cih digirin bûyerên hewayê weke me gotîn di vê qatê de çêdibin weke girmahî ji trobosfîrê pir bi ber bi jor ve kêm bê. Weke dibêjin ev nake. Germahî ser wê erdê çiqas ezma ber cor ve çi vê dekê germahî kêm bê. Weke tê xuyakirin her 150 metreyî yek pile germahî silîsyon kêm bê heya got gihê dawiya qata troposferê gihê pileyeke pir kêm. Di hêman demê de ji cor ber bi jor ve dîsa Em bêjin dîsa yek silîsyom bilindayî dibê, germahî di asta deryaya de go çiqas bê, go 20 derece bê, 20 pile bê, li bilindahiya 3000 metre bê sifir. Ev kemînak de ew e, kemînak go germahî, germahî çi bê? Germahî di asta deryaya de go qiyasa înakî 20 silîsyom bê, got bigihê bilindbûna 3000 metre li vê dekê dibê sifir pile. Ev kemînak nû her 150 metrî yek silîsyon kêm bê 3000 Tê li başê çiqasî kê bîsta bikê ê her yek 150 gewanakê li vê dekê ê bê sifir pila. Rêjeya gazên got qata gazê de weke me gotî ya troposfîr de ê sereke çi ne weke çi ye? Weke oksîjen weke ozot. Ev ne gazên go nirxên wan nayên guherin weke go çi? Weke ozot azot 78 weke oksîjen 21 û gazên go kem kêm peyde dibin weke weke me gotî orgon weke dî jî kirbeton weke dî jî hilma avê Ya ku karbonoksid ev nakê sifir bênok sifir du sedî sifir bênok sifir du sedî ev gazên weke orgon û karbîton weke hilma avê û oksîd karbonoksid ev gazên sifir bênok sifir û hîdrojen û helyum û weke dî jî anyum ev gazên ku nayêne xuyakirin li gorî wanê de gorî wana de ev gazên ku di hundirê qata troposfîr de 25 21 sedî û 78 sedî wekî dî jî gazên dî jî ê kêm peyde wekî yek sedî. Ev gazên ku qata troposfîrê de. Qata duwa em bêjin qata duwa qata stratosfîr. Qata stratosfîr ev parçeyê qata gazê ya duyem e. Piştî troposfîr tê. Yani 16 16 kîlometr û jor de li vê dê destpêka qata stratosfîr e. Qata stratosfîr parçeyê qata gazê ya duyem e ji tixûbên troposfîrê dest pê dike, ji tixûbên em bêjin ji tixûbê troposfîrê dest pê dike, ev tixûbê nake qata duwa dibe çi? Stratosfîr, ev stratosfîr e, ev troposfîr e. Ev em bêjin erd e. Qata stratosfîr qata duyem e. Qata ku piştî qata troposfîrê tê, ev qat di 50 40 kîlometr destpêka evnakê ji ber bi jor ve çê. Ev der li gorî troposfîrê qateke hin rawiste û têrbûna hewayê tê de kêm be. Li vê qatê, em bêjin li vê qatê gotgihê dawiya qata troposfîrê li vê dekê pileya germahiyê dibê sifir. Di vê qatê de destpêka înakê de evnakê ev qat bi rovajî çi ye? Bi rovajî qata troposfîr e. Evna ber jor de di hundirê stratosfîr de di hundirê qata stratosfîr de ber jor de germahî hino hino pir dibe. Yanî weke me gotî qata troposfîr ber jor de troposfîr germahî kêm dibe di vê qatê de stratosfîr de ber jor de germahî piçkî hino hino zêde dibe. Ev der li gorî troposfîrê qateke hin rawiste û tîrbûna hewayê tê de kêm e. Tîrbûna hewayê û hilma awayê di hundirê vê qadê de tune. Û tevgera hewayê raketiye tê dîtin di hundirê û tevgera hewayê di hundirê vê qatê de pir kêm e û em bêjin nîne jî li vê dekê de. Ji ber vê yekê ji bo firandina û belferina weke gelekî baş e. Qatên ku ferferok weke dibêje belfiran weke dibêje ev Ev tevgerên ku di hundirê vê qatê de çêdibin ji ber ev qat qateke aram e. Di hundirê vê qat qateke aram e, tevgera zêde di hundirê nake nîne û wekî dî jî di vê qatê de belavbûna germahiyê bi rêk û pêk e. Wekî dibêjê li beşê jor ve qata qatê jêr ve germtir e. Anî ku me gote wan li vê dekê me got ev ne ev di hundirê stratosfîr de bi rova jî qata trobosfîr e. Çiqas çê jor de germtir çêdibe û ango belavbûna germahiyê ya vê qatê bi rova jî trobosfîr e. Weke min ha ji wer gotiye ev nake. Pileya tiştê ku di hundirê vê qatê têne xuyakirin, pileyên dirêj ê ku radyo di di hundirê vê qatê de vedidin. Wekî dî jî di nava hundirê vê qatê de jî bilindahiya wê nake bilindahiya ser 45 kîlometran çi tê xuyakirin? Qata ozon tê xuyakirin. Qata ozon, em bêjin hundirê vê vê qatê de stratosfîr, pileyên dirêj ê radyo di hundirê vê qatê de dibe didin ya stratosfîr de. Wekî dî jî 45 kîlometra de qata ozon tê xuyakirin di hundirê stratosfîr de. OC, ev qat. Erdê tîrêjên bazînên barizê wekî dî jî û pêktêra vîrusên di qata ozon, qata ozon parastina nake ji aliyê weke dibêjin ziyan ziyanên û wekî dibêjin tîrêjên bi ziyan ê goşti tên ji rokê tên ev qat erdê diparêzê weke hûn zanin wekî dî jî ew bkterya û vîrusên ku dijin dundurê weke dibêjin parastina wan nake dike. Ev qata du bû qata stratosfer, qata qata ya siyem, qata migzo ya migzosfer, qata navîn e. Ev qat qata navîn e. Navbera qata troposfer û stratosfer de wekî dî jî qata ionosfer û ya ya dawî de jî ev qat qata navîn e. Do jor de û do jêr de ev qat bê qata navîn navbera her her çar pênc her pênc qata de. Mîkzosfer, Mîzosfer, ev qat parçeyê qata gazê ya siyem e, ji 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 erdê ji erdê 89 kîlometr bilind e, ji ser wê erdê heya ku gihê vê dewê vê qatê 89 kîlometr e. Di vê parçeyê de nirxên gazên pir kêm in, di hundirê vê parçeyê de gazên pir kêm in ne weke troposfer û stratosfer e. Ji ber vê yekê bûyerên hewayê nayên dîtin, bûyerên hewayê di hundirê vê qadê tune û her wiha di navbera stratosfîr û mîkzosfîr de jî qata ozon ew weke ku min ji wer diyar kirî qata ozon di hundirê vê nagê de dikeve navbera 45 û 19 de cih digire û ev qat tîrêjên bi ziyan bi payîzê weke me ji wer zekiran dî qata stratosfîr de tîrêjên ku ji bo jiyana zindiyan û bazinên digire û astengiyê dike weke Mukilokên ê oksîjenê weke dibêjê li ozonê vedigerin û weke gazên O3, ozon, derdikeve holê. Di salên dawî de em nerînekî weke dibêjê şîrovekirina ser qata ozon û pirsgirêka ku ku niha çêkirî ser wê erdê bêjê ku di salên dawî de xuya kir ku di qata ozon de lawazbûnek û tenikbûnek çêbû. Qata ozon de lawazbûnek û tenekbûnek çêbû. Ew qat pirsgirêk gelkî da ser wê erdê, germahiya zêde, helîna qeşayê li çemsere, ava ku feyzanên ku çêdike ser wê erdê, weke dibêjin ziyanên ku çînatiyê dike, ev ziwabûna ku ser erdê çêdibe, ev ev qat Pirsgirêka gol vê qatê hecî sedemên gazên sereke klor, flor wekî dijî karbonat ev gol tehdê lê kirî gelkî ev qat tenik bûa weke dibêjin ziyanê golê hatine xuyakirin lê xuya ye. Wekî dî em bêjin ev pirbûna ji ber girmahî girmbûn û çavketina qeşayê û guhartinên cûreyên şînatiyan wekî niha me ji wehl kir nexweşiyên cûr bi cûr ku çêt bin û sedemên tinikbûna ozon ji ber pirbûna û bikaranîna gazên klor, flor û karbon ku wek me şîrove kir ji we re ji ber parastin parastina û hevgirtina xwezayiyê di bikaranîna wan de û kêmkirina sînorkirina çêbûna wan e. Xwendekarê me ja weke me jor behs kir ev qata siye qata troposfîr ya stratosfîr ya mîkzosfîr. Di qata me got qata ozon dikeve 45 kîlometra de hin me ji wer şîrove kir di qata stratosfîr de û li vê dekî dî jî me ji wer hin şîrove me ji wer şîrove kir di qata ozon. Qata çara ya ji parçeyên ji qatên atmosfîr qata çara ew jî qata Gorî vê wanê em ê ji wer piçikê nerînekê em ê ji wer vegerênin. Ev rûyê cîhanê ye. Qatên gotêne xuyakirin ya trobosfîr û ya stratosfîr û ya mîkzosfîr û termosfîr û eksosfîr. Her qatekî ku ser wê nakê gorî ev wanê têne xuyakirin weke dibêjî Li gorî taybetmendî û girîngiyê nake ê gotêne xuyakirin di hundirê va parçeyên qata atmosfîr de. Qata çara ya ku ji parçeyên qata atmosfîrê qata termosfîr. Ew jî qateke germ e. Qata germ li vê dekê em bêjin nêzîkî rokê bû, vê dekê dûrî cîhanê bû. Li vê dekê em bêjin ev qat qata binî qata termosfîr, qata germ. Qata germ ji ber inu li hûn pileya germahiyê di hundirê vê qatê de digihê 1700 pile silisyum. Yanî qata germ ji ber bêjin ber pileya germahiyê digihê 1700 pile em bêjin ji jora mîzosfîr ve destpêk dike me got trobosfîr, stratosfîr, mîzosfîr ji jora mîzosfîr dest pê dike heya bilindahiya pênc heştê heştê ew 500 kîlometr diçe têrbûna gazên. Tê de pir kêm in, yanî sê sedî pir kêm in gazên di hundirê hinakê de û li ser avahewayê bi bendora weke dibêjin ev bendor lê dike em bêjin bendora hinakê ser ot nên û ot do wekî dî jî in do gazên sereke yên vê qatê ne ev her du gaz in gazên oksîjen wekî dî jî nitrojên pileya germayiyê vê qatê de ev her du gazên ku me behs kirî jî pir kêm in me got sê sedî pileya germahî Vê dekê pileya germahê di vê qatê de digihê çiqasî? Digihê 1700, 1700 pile silisyum. Qata înosfîr, qata înosfîr dikeve sînorên jor ve ê vê qatê de, qata înosfîr. Wekî dî jî pileyên radyo ên kin. Me got pileyên radyo ên kin. Destpêkê de me got qata stratosfîr de pileyên radyo ên dirêj û pileyên radyo ê kin di hundirê vê qatê de ne. Wekî dî jî li vir têne vedan û her wiha alenda şefeqa çemserê di hundirê vê qatê tê xuyakirin. Kuja qatê termosfîr de alenda çemserê ew wekî dibêjin bi navbera du kevana de şefeq jê re tê gotin. Şefeq şefeqa çemserê. Di vê qatê de xuya dike û di vê qatê de jî pileyên radyo ên kin jî weke me ji wer diyar kirî tê xuyakirin. Ev wanek e, wana ku alenda çemserê ew em bêjin şefeq el qutbî, şefeq el şefeqê çemserê. Li vê dekê qata înosfîr de ev şefeq tê xuyakirin, ew alenda çemserê tê xuyakirin. Wekî dî jî pileyên radyo ên kin di hundirê vê qatê xuyakirin. Pileya germehiya wêneke zêde 1700 pile. Wekî dî jî qata Ya înosfîr jî ya dawiya wênakê de tê xuyakirin weke me gotî stûrahiya wênakê jî 80 heya 500 kîlometr stûrahiya vê qatê ye. Qata pênca ya tromosfîr ya go ya atmosfîrê. Xwendekarê me hêja weke me gotî em di qata tromosfîr de ne qata germ. Qata tromosfîr qata germ ew qata ku pileya germahiyê tê de digihê çiqasî digihê 1700 î. Weke me ji wer şîrov kirî di hundirê vê qatê de Weke dibêjin diyardeyek heye, ew diyarde dibêjin di alenda çemserê. Alenda çemserê weke hûn zanin qata lîtosfîr ya cîhanê, weke hûn zanin çiqat dikeve nava qata hundirê cîhanê de li vê dekê nîkil û hesin tê xuyakirin. Sedemê wênakê li vê dekê ew bayên germ, bayên germ ê goşt tîrojên sedemê çi? Sedemên alenda çemserê. Ew bayên germ, ew tîrêjên rojê ê ku berê xwe didine rûyê cîhanê li vê dekê ev Û ew magnetîza ku di hundirê cîhanê ve derdikeve li her du çemsera, li her du çemsera li vê dekê çi çêdibe, elinda çemserê çêdibe. Li vê de gorî li vê de xwendinê ev diyarde ji ber sedemên magnetîz erdê çêdibe, ji ber ku tîrêjên rojê li gorî xêzên magnetîz erdê derbasî erdê dibin û tîrêjên ji di her du çemsera de derbas dibe li vir çi dibijnê de li van dever de li va devera tê dîtin her du dever her du çemser têne xuyakirin. Em sedemê wê nake sereke çi ne? Ew magnetîza ku ji nava erdê ku derdikeve li her du çemsera tê xuyakirin û ew tîrêjên tîrêjên ê ku rojê ê ku rojê di berê xwe dine cîhanê ev zahîra ev diyarde tê xuyakirin û giringiya wê nake giringiya vê nake ev jî giringiya va tîrêjan gelkî heye ji aliyê ser wê cîhanê ve dijî em bêjin ev alenda çemserê ya ku tê xuyakirin ji we re. Ev diyarde piştî weke me gotî qata tromosfîr de ya qata germ ya jêr tê dibêjin qata dawî egzosfîr. Egzosfîr ev qata derve ye ya ku di fezayê de ye. Egzosfîr parçeya herî jor e. Ji ber vê yekê ev qat ji jê re qata derveyê tê gotin tu xwe bê nake ji 150 li gorî esta derya heya ku digihê 2000 kîlometr bilindahiya wê nake ye û li vir Çi têrbûna gazê pir kêm in û bandora hêza erdkêşê jî pir lawaz e. Ji ber vê yekê hin gazên ê weka ê di wê qatê de divegerin fezayê û di vê qatê de gazên weke dibêjin lê iyonên ber ve bûne. Li vê dekê qazê ev em diketine hundirê em derveyî qata atmosfîr de em gihana fezayê ev qata dawî ye qata ya egzosfîr qata derve jê re dibêjin. Wekî dî jî em ê bêjin ev parçeyên qatên ê atmosfîr ê ku me ji wer diyar kirî em ê niha girîngiya vê qata vê qatê bêjin ya atmosfîr. Girîngiya îna ke destpêkê de hebûna jiyanê li ser rû erdê ji ber hebûna oksîjen di qata gazê de. Destpêkê hebûna çi? Hebûna jiyanê li ser rû erdê ji ber hebûna oksîjen li vê qatê ya gazê de. Wekî dî jî tîrêjên bi ziyan yên ku ji rokê tên. Weke dî jî parzûn dike ew tîrêjên ku ji sirokê berê xwe dine rû erdê li vê dekê parzûn dike û bi belavkirina tîrêjan jî cihên tarî ji ronî ji ronî dike. Wekî dî jî belavkirina tîrêjên cîhanê cihên tarî jî ronî dike. Yani cihê ku êvar be bi êvar bi ro wekî dî jî tê xuyakirin. Nahêlê erd pir sar be û pir germ be jî. Sedemê nake nahêlê erd pir sar be û nahêlê girmgiyayê nake. Nehêlê erd pir sar bê wekî dî jî pir germ bê jî. Wekî dî jî tîrêjên ku têne astengiye dikin û nehêlin pir germ bin wekî dî jî ya şişe ketina şolikên kevirên ezmanî ê ku berê xwe dine erdê ne ev ne ev qat parêzê wan nake li ser wê erdê astengiyê dike. Wekî dî jî şînbûna rûyê ezmanî. Rengê şîn, Rengê şîn, şînbûna rûyê ezmanî ji ber qata gazê yên ezmanî rengê xwe ji qata gazê digire. Ev rengê ku ezmanî tê xuyakirin. Wekî dî jî ew girîngî jî pêkhatiyên bûyerên avhewayê weke me ji bor de behs kirî pêkhatinê nake di qata trobosfîr de û ya niha ger atmosfîr Rabûna weke dibêje weke gerabûna şilî û baran û avên ser erd û avên bin erd têne xuyakirin ser rûyê erdê. Ew jî sedemên qada trobosfîr de ê ku tevger û wekî din jî ew bûyerên avhewayê têne xuyakirin sedemê ku va hîmanan têne ser rûyê erdê. Ev giringiya qata gazê ye. Giringiya qata gazê em dikarin bêjin ino Li vê dekê tixûbên tê xuyakirin, tixûbên jêr ê qata gazê ji xala go bêjahiyê û rûyê diyar digihêjê hev dest pê dike heta heta cihên go hêza erdkêşê bi dawî dibe, em gorî em şîrovekirina. An got xûbên qata gazê ber bi jor ve weke dibêje hemî bêjahiyê 10 kîlometr digihê dawiya wê nake. Wekî dî jî qirêjbûna qata gazê. Qirêjbûna yê nake. Qirêjbûna qata gazê weke hûn zanin ger rêjeya gazên vê qatê bin guhertinê re bê an jî ew heyînên nû tevlû dibin wê demê de rewşeke qirêjiya qata gazê dê derdikeve. Ser wê erdê ser wê erdê ew qirêjiya ku çêdibe sedema kargehan û pêşdaziyan wekî dî jî mirovê veguhestina tembêla wekî dî jî ew qirêjbûna ku di va derdikeve çike qirêje ê qirêjbûna sedema mirova dijî wekî dî jî qirêjbûna sedema ê ku vulkanê û wekî dî jî vulkanê derdikevin ê xwezayî. Ev qirêjbûn pirsgirêkê di qada atmosferê de çêdike. Em bêjin ino weke veguhestin û şewtandin û gazên û weke dijî kargehên otombêla weke çêdibin. Di encama vê qerêjê de jî qata ozon lawaz dibe, tenik dibe. Weke me ji wer çîrok kiriye em nake qata ozon lawaz dibe, tenik dibe û weke dî jî li Lewra hatine tîrêjên miro morî weke dibêjin ji binefşicî bilind dibin û zêde dibûne. Ev qat, ev qata ozon tinibûna înakê dihêlê pirsgirêk ser rûyê erdê çêdibê û sedemê înakê mirov û hin xweza hin diyardeyên xwezayî ne. Em behsa qirêjbûna qata gazê dikin. Wekî dî jî Em vê dekê em dikarin em bêjin ino ev pirbûn li ber germahiyê û helîna qeşayê çêdikê û guhertinê dê cûreyên şînatiyan wekî dî jî nexweşiyan cûr bi cûr vedikê ji bo parastina jiyanê li ser rûyê erdê dikê û divê em li qata gazê çi bin miqate bin bin ji bo çi ji bo ku em vê armancî pêk bênin divê em çi bikin em cêderên Enrêja ê xwezayî bikin weka ji enrêja ya elektrîk ya rokê wekî dî jî ya ba ev qa ev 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 hêz nehêlin ku qirêjbûna zêde ser wê erdê çêdibê weke di va wanê ku têne xuyakirin qirêja kargehan qirêja ku ji vulkana derdikevê û ew jî qirêja kargehên ku li bajarê mezin têne xuyakirin û sedemê nakê bajarê herî pir mezin in û ê ku pirsgirêkê û qirêjbûnê ser wê erdê çêdikin. Xwendekarê me hêja em li vê dekê em ê bêjin em digihane dawiya wana xwe, dawiya qata gazê û taybetmendiyên wê nake, weke me ji wer şîrov kirî parçeyên qata gazê atmosfîr, wekî dî jî giringiya wê nake û ev em niha bêjin pirsê me ê nirxandinê Destpêkê de parçeyên qata gazê diyar bike. Parçeyên weke me ji wer gotî ji trobosfîr, stratosfîr, mîkzosfîr û wekî dî jî heta gotgihê qata dawî rewşa germahiyê yan trobosfîr de diyar bike. Kuja qatê de rewşa germahiyê ya trobosfîr de weke me gotî destpêka rû erdê di jor de çi germahî kêm bê. Çima piraniya belefiran di stratosfîr de ye? Çima di vê qatê de? Sedemê nakê me got ev qat qateke aram e. Qateke aram e, li vê dekê tevgera zêde tê de nîne, sedemê nakê ev nakê ye. Pirsa çare hin agahiyên ser mîzosfîr diyar bike. Em dikarin bêjin di vê di vê qatê de hûn pirtûka xwe vegerin ve pirsê xwe şîrove bikin, çareserê jêr bibînin û hûn herdem hûn kêfxweş bin û em dikarin bêjin em gihane dawiya derzê xwe derza wana xwe. Em ê piştî qata gazê dawî bikin, em ê wana werê em ê destpêka avhewayê de ji wer diyar bikin û em ê ji wer şîrove bikin û hûn herdem kêfxweş bin û wekî dî jî saeta xweş.